Va meşekî û ji Diyarbekirê de ji Amede dest pê kiriye hetanî Enqere meşeka baş e, meşeka rast e, em hevîstanê wê meşê dimeşin wana dayik in, giraniyê xwe gî jin in, em wana pîroz dikin, emegî wan re saygû û hurmetê dimînin. Hema em dixwazin kî hemmeşa ji umûd heqiyê re wesîlek be. Yanî gerekî û dewlet jî hikûmet jî vê hûne ber çava û geregê wê bike. Umûd Heqi aslında ne ji serok tenê re pir îsan hene di zîndanê de ne û va heqek e, va heqa jî ne hediye û ne ew e. Ona gorî uluslararası yasê dunyê va heqa dane va îsanan e. Nevî wan ê kî di girtîgehê de û çi nevîliyê dikin, mehkûm dibin, çi dibin bibin, va heqa dane wan e. Gerekî dewlet vê heqî hûne ber çava roke pêş de ê serok û e bütün hevîsanê di zîndanê de umûd heqa heq kirî heqî wan gerekî bide. Va meşa kî va îsanê ma kî ji Amede de hetanî Enqere, Ruha, Eyntaw, Edene, Mêrsîn va bajaran û diwine Misafir diwine nîvanê va derna, gel jî wana bi hezkirineke paşwazî dike û ji wan re saxî û hurmetê dimêne. Avrupa aslinde ji berê paşê de yanî ji her kesî re dike ji sewa serok diwese Yanî tiştekî rast nake. Yanî hev heqek e yanî. Hewa ona gorî yasê li Ewropa va heqa û yasalaşmış bîye. Gerekî Ewropa niha meyî dişinda herhal zemanî wê dirêj kirine û Ewropa rastiyê nake. Bixwaze Kana rastiyê bibê wê rastiyê jî kirindi bide. Naxwaziyê. Ewropa bi baş em nas dikin. Ewropa eger 920 sada çavî Kurdistan bi çar parça parça kirin se û Kurda çavî ona gurî çiqara xwe û ev kirin se û Ewropa hîn ji vê Yanî naxwaziyekî, dixwaziyekî vê dewam bike. Va jî ne rast e, hem ji demokrasiyê re hem jî îsanlixiyê re ne tiştekî rast e. Ewropa gerekî zemanî kin de tiştekî jî gerekî rastiyê duşilmiş bibe. Û yanî beklentiya me ji Ewropayê jî aslinde fazla jî tune ye yanî nekiriye yanî. Eger sed sal e Kurd di vî rewşê de ne se Etkî Ewropa giranî xal ser pir bû. Ve çaxe Amerîka tune bû. Îsraîl jî tune bû. Ve çaxe Ewropa hebû. Yanî tu kanî bibê dewletê Ewropa Kurd bi çar parçe kirin. Kurd kirine va halekî zor. Dem demî li ser Kurda li ser çar parça jî qetlîam jî têne meşandin. Va ne tiştekî rande, sûc ortaqê xwe Ewropa ye. Bi hev de zaten girêde, her tişt bi hev re girêde. Horo li gundê xwe em bên. Va gundê me bi hezara, bi pêncseda nifûs li Ewropa qebûl kirine. Serok ji Sûriye derxistin se li se piştê teyare tu dewleta Ewropa yanê hewa alaniyê xwe serok re venekirin. Yanê serok jî kurdek e, kurdekî serokatiyê ji kurdan re dike. Jê re kiriye. Yanê ji her kesî re deriyê xwe vekir, ji serok re venekir. Vê kirî Ewropa kir. Yanê divê ya em bi xwe jî baş zanin kî yanê. Hevtiştî hatî kirin ne ona gorî yasê Ewropa, ne ona gorî yasê duniyê ne qebûl kirin û bi ve komplo di uluslararası komplo rast e. Ev kompla û yanê qismen bi destê NATO'yê bû ema pêçiya mezin Ewropa jî pêçiya xwe tê dabû û ne rast e û yekî va komploya kirî jî em wana tekrar in. Uluslararası güç tê de pir bû. Tu ji Rûsya de bixwazî hevkompla 27 sala ber ve, çunkî 28 sala ber ve 1998 bûye. Rûsya jî tê de bû, Rûsya jî serok qebûl nekir, Amerîka jî tê de bû, Îsraîl jî tê de bû, Ewropa bütün dewletê Ewropa jî tê de bû. Yanê Erkî êkî va îrada û va neheqiya kirî em wana şermezar dikin. Rastir nekirine û ne tiştekî rast e. Ji her kesî re deriyê xwe açix bûn duniye hema ji serok re deri li xegî derê hatine girtin. Tabî divên uluslararası komplo rast jî uluslararası komplo bi tun dewletê Batiliya jî û ê doxiliya jî û destê giyay têde û û ê van kirî jî em şermezar dikin. Niha rasti biwê saleke ber ve Dewlet Bahçeli Meclisa Tirkiyê de hate xuribê surecek ku bira serok ku geregê va tişta bike ku em jê geregê wan bî tiştî bikine. Rast e. Ma her kesî di medyê de hayle jî yanî di medyê de tim tê xweyne. Got, Hereketa Kurd serok her tişt kir. Û yanî salî çinî Dewlet Bahçeli got sal çir bû? Çi hate gertin? Çi xerab hate kirin? Geregê wan gî hate kirin? Hema tiştek serok du mehane malbatê hevdîtin çê nekiriye. Parêzer ji heft sala şeş sala cakê çûne. Va çavî demokrasiyê ya 43 meha ne malbatê ne parêzera ne heyetê. Serok sax bû ne sax bû kesî xebera me jê tune bû. Tek xebera dewletê û hikûmetê jê hebû. Yanî 43 meha şunda hevdîtinek malbatî çêbû. Me zanibû kî wê çaxe serokî sax e. Yanî dewletekî yasê xwe hevin, huqûqî xwe jî heve. Te eğer li Îmrali Adasiyê di ortê dengizê de te kiriye zîndanê ye, 43 meha ne parêzerê wî ne malbata wî agahiyê xwe jê newne. Va çiqend rast e. Bangewaziya me ji dunyê re ji Tirkiyê re. Ji va televizyona derdikevine televizyona dibên negotin rokê me nedî yekî qaşaş kir gotin kî çend mahkum li Îmrali Adasiyê hene 43 mehana xeber ji van tune û Abdullah Öcalan jî teva van e. Roke medya Tirkiye negot. Birati bi vî rengî çi nawe. Birati bi vî rengî tu mitenewîn bikî birati van ne rast e. Devlet Bahçeli bi xwe bangewazî kir. Got hereketê Kurd serok ve bike got hem Umut heqî xwe heye bira were meclîsa Tirkiye di dem partiya Ğuriba vî de bipeyve. Heman heqeten her tişt hate kirin. Hema em malbatî olarak pencar û nêzika du mehan e malbatê hevdîtin çê nekiriye. Va çiqend rast e? Bi kî de re vê merî îna bike? Yanê te tiştek kir se, te tiştî gotî gerekî tu bi xwe jî pî îna bikî, geregê wê jî tu bikî yanê. Va tiştna natne kirin yanê. A pêvajik em jî barişe û xûneye aslen naxwazin. E ber giya zerar dî şans olarak, malbat olarak me pir dî. 50 sala me çawî jiyan kiriye em zanin. Em dixwazin kî bariş çêbibe. Heta na îsan mir, gerîla jî mir. Esker jî mir, polîs jî mir, her kes mir. Em dibên ji nav şûnda bi mirin çê nebe. Bira eğer nevek, hevdîtînek we sürecek, aştiyek çê bibe bira raste rast çê bibe. Zaten tu raste rast nekî se ev çareseri tu ji wî tiştî re dernaxînî se bariş jî çê nawe. Û em her kes barişe dixwazin. Em dixwazin em qatxiyê bikin, çi ji dest me were em bikin, hema rastî eğer nate kirin se he barişay şiye nawe. A çi ji dest kurda tê se kurd dikine. Xuşxiya me tune. Em qegî barişe dixwazin. Em dixwazin kî aştiya ke bine sorun mesela kurd e. Em nê vî vê dorxwe pêxînin. Eğer mesela kurd Li Tirkiyê çareser nebe se tu mesela Tirkiyê çareser nabin. Mesela xwe tewr e giran li qarşî demokrasiyê, li qarşî her tiştî mesela Kurd e. Eger mesela Kurd bi aştiyanî çareser bibe se Tirkiye her tiştî xwe çareser bibe.